Samo Omer ya temen 28 salî. Xelka gundê Til Qesebe li başûrê Şingalê. Li bajarê Idlibê Sûrî hatiye rizgarkirin. Ew nêzîkî 5 salan destê DAIŞ'ê de bû. Salekê li Iraqê mabû paşî birîne Sûriya. Li çendîn bajarên Sûrî gêrandîne. Li sala 2019 digel zarokekî xwe hate rizgarkirin û bi hevjîn û kes û karên xwe şad bûye. Berê ez el Hema bûm. Ez ji Hema çûme Idlib. Ez bi aîletê di wan re çûme Idlib. Heft meha ez li Idlib bûm. Piştî hingê ez firotime Iraqê. Rêka Miheriba ez birime Minbîc. Ji Minbîc ez anîme misilin Mixeyimê hudûdê Tirkiye û Iraqê ez ji wê derê firotime Iraqê. Yekî em ji Idlib anîn marda wî a baş bû li gel me. Ew yekî em ji wê ji Idlib em dana Minbîc. Û ji Minbîc em gihane Qamişlo. DAIŞ wênê Samoyê û du zarokên wê nimayîş kiribûn bo firotinê. Ku êk ji wan ji egerê bordimanên firokan li bajarê Idlib giyanê xwe ji dest da. Birayê Samoy bi rêka qaçaxçiyan bi 30,000 dolaran ew û zarokê wê kirîne. Di nav grûpên çekdarên opozisyona Sûriya de derbas kirîne. Piştî mehekê gihiştiye kes û karên xwe li Başûrê Kurdistanê û piştî hingî zarokekê dî bûye. Çend zibî ji me bi zehmetî nayê wesifan hingî bi zehmet bû. Ji ber carekê risaleta te digot xwîşka te li def min e û em jî bi kêf dibûn me digot dê qenc e me xeber jî anî dê piştî hingê telefona xwe girê 10 roj e 15 roj e em dê li hîviya wê xeberê bin û em li hîviya wî bin heta telefona xwe vedike û em jî aciz bûn û em jî yanî heta 24 saeta serê me jî bi telefonê vebû. Li sala 2004 DAIŞ hêrişî bajarê Şingal kirin. 6417 Kurdên Êzdî hatine revandin. Ji wan 3530 kes rizgar bûne. 2887 kes bêser û şwên in. Samo weke yek ji rizgarbûyên destê DAIŞ. Di nav destê DAIŞ de gelek zilm û zorî dîtîne. Rizgarbûna wê jî kareke bi zehmet bû. Ew hatiye û gihiştiye malbata xwe dest bi jiyaneka nû kiriye. Lê ew bi serî hatî dêmînî bîrhatinên nexweş ku çi cara ji bîr naket. Eyûb Nisrî Rûdaw, Kempa Keberto.